Piştî encamdana referandûma Başûrê Kurdistanê û serkirina wê referandûmê, biryar e bi van nêzîkan wefdeka herêmê ji bo çarekirina arîşeyan qesta Bexdayê bike û bi dîtina beşek ji çavdêrên siyasî li qezaya Akirê, pêtî vê carê hemî aliyên siyasî beşdar bin di vê wefdê de. Fere yanî ev şanda henê şanda hikûmî bît, hikûmetî ji ehzaba ya pêk hatî. Yanî nûnerê di hemû hizba di vê hikûmetê de hebin. Yanî di vê şandeyê de hebin. Eva ku berev Bexda veçît da pitir karîgeriya xwe hebît û pitir senga xwe hebît. Eger duberekî hebît û hindek biçin û hindek neçin, tebîî yanî pitir karîgeriya xwe nebît û îhtîmal e pitir dengdaneva xwe û rengdaneva xwe li Nik hikûmeta merkezî nebît yanî eve tesîra xwe dê hebît bes heger hemû hizbêt Kurdistanê nûnerê diba hemû hizba di vê hikûmetê de beşdar bin an di vê şandê de beşdar bin li Bexda dê pitir karîgeriya xwe hebît. Em hêvî dikeyn ba bes bîtin gelek qeder bi serê vê miletê hêta tîn erkan yanî layanê siyasî ba êk deng û her helwîst bin da carek ku dî bişên wek ku dibêjin Şeref û kerameta vî miletê zorî nebe. Da biçin ew şanda çîta Bexda destkeftê ziyadtir dest xwe ve bînin. Em kevîn ev ser pê xwe wekû Herêma Kurdistanê biçin yanî wek bêjin heker hat û layenê siyasî yek bin dibîne bersivek bû layenê dîkê yê beramberî me ke em wekû Herêma Kurdistanê her ser pê dixwîne û pêstirîn. Çavdêr dibêjin herdem Kurd li demê danûstandinan de digel hikûmeta navend tûşî astengiyan bûye. Ji ber ku herdem Kurd Êk rêz û êk deng nebûye. Yê nav xwe yanî heqîqet ez dibînim pêngaveke li astê wê danîne ku em yek rêziya nav mala xwe dirist keyn ya pitewtir keyn ku em bi hêzî ve ku ya biçîne berev Bexda. Ger rastî de bî em wê hindê ya dan pê de bidîn heqîqet em yanî layenê siyasî ew ê ku guman heyî li hikûmraniyê û li şêwazê rêvebirinê û li vê de bî em hemû hawkarî yek bîn em bînîne nav Yanî vî karê hev rûke ke pêwîst e li ser hemû kesekî, li ser hemû layenê siyasî erkekê yê nîştîmanî ye. Çunke em ê diketîne qeyranekê de hev rû. Qeyraneke siyasî ye, ya aborî ye, ya derûnî ye. Yanî xelkê me rastî got yanî yê tûj bî. Ca ev e hawkarî hema pê divê. Di niha de welatiyên Başûrê Kurdistanê çavên wan li ser encamên vê seredanê ne. Lê bi dîtina hin çavdêrên siyasî, dirûstkirina yekrêziya navmala kurdî ji bo seredankirina Bexda di niha de ji her tiştî giringtir e. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akirê.